Ev ser hesaba te ye feqîr. Ev tu dibêjî bijî bijî Partî û Barzanî ser hesaba te ye, ev parê neftê ye. Bere Xwedê qesr û qusîrê li van welata kirîn li hemî erda kirîn û nahine tê ve jî. Û tu jî bê miaş be, bê kehreb be, bê pare be, hezreta te saeteka kehrebê bît bere Xwedê ewa jî ev qesr û qusîrê dikirîn ser hesaba te. Hey Xwedê xêra Michael Robinî binivîsît ku ev qesra eşkera kiriye dî newê bêtir vera bivîcî. Bes înşallah ev hîmeta însanêt baş û mirovêt baş ev mal û milke hemî dê hete hecizkirinê û di parê wî vegerît bo miletê Kurd înşallah rojek ev roj dê hete ev e namînin ev qesra jî bo wan namînin çunke ev xit parê heramê kirî xit parê heramê kirî ere wala. Nê Seydaya Mesrûr. Em ez me be dergehê te jî. Bes ma bû çiya tu tê verînî. Silav û rêz hevalê hêja. Ev e jî Amerîka Virginia ye. Ev bîna te hîn bînin. Ev ê bilind. Kurekê Mansurê kurê Mesûdî. Şiqeka luksus ya li vêre heyî barekê zehmet tê dayî. Ev zêdetir ji 15 sala ye ya bo kirî. Ez bawer dikim du cara jî nehatiye tê de. Hema ya kirî bu zewq û ya xalî. Taban ser hesêba te ye fermanber. Ev ê te çend heyva maaş wernegirtî, ev e paşkeftê te li dev hikûmetê, li ser hesêba wî pêşmergeyî, ev ê çi te dewamê û maaş ne. Parê te tên hûn dikine. Bi dehan villa û qesr û şiqe li welatên dinyayê hemiye kirîn û naçine tê ve jî. Ser hesaba te ye çunku tu yê bêdeng î, çunku tu yê razî yî, çunku tu dengê xwe nabilind dikeyî. Tu hindiyê bêdeng bî hê. Ez tu key li Amerîka taban. Bername min ew e dê çim sehkeme gelek Villêt wan, şiqêt wan, cihêt wan kirîn û naçine tê ve ha. Tê ve jî nînin, kes tê ve jî nedixalîne. Her bû hindê heke carekê sê sala, çar sala, du sala carekê bêne vêre û û şevekê tê ve bimvin keyfa xwe tê ve bikin. Ser hesêba xelkê hejarê Kurdistanê pare xelkê hejarê xelkê Kurdistanê û tu jê bêdeng be. Hekû bine hilbijardin spêdê zê rabî jî dengê xwe dê wan. Lê heta kengî wisa bî û dê kengî tê geyî. Mica ev êk ji wan ciha ye û ez ê çime cihê dî hemiya ez ê bi hewa vîdeo kem. Bravo rêz cemaeta Kurda birayet hêja ev jî kamera Seyda Mesrûr e ev jî qesra wî ye li Virginia. Seyda Mesrûr jî ev qesra kirî û nayê te tê ve. Bi dehan milyon dolara kirî bere xwe denê ça mezin e. Ev jî li ser hisêba paşkeftê maaşê te fermanber mamosta pêşmerge. Ev ser hisêba hewaya kirî pare nefteyê kirî û her nayêne tê ve ebeden ebeden hema ya kirî û dane wê wekî hemî qesrê te li hebî erda. Kake Rêjdar, kekê ta ku ev stûdye niha li Washington e, dengê Amerîka bêjam Kurdî hem radyo jî heye hem televîzyon ez mêvan im li wêrê yê serbixwe ku bişên zêdetir xizmeta xelkê xwe bikin û rastiya eşkera bikin. Silav û rêz bo kekê William li Belçîka, kak Qadir.